Saqoyê Mehmet Uzun û romana Kurdî İbrahim Seydo Aydoğan. Ji nifşê salên hefteyê ku endamên wê ji rêxistinên cur bi cur dihatin, bi çûyîna Avrupayê re û bi dîtina serbestiya zimanê Kurdî ya li wan welatên penaberiyê nifşekî wêjeyî peyda bû. Vî nifşê nû Kurdî berî her tiştî weke qada terapiya xwe dît. Weke darên ku ji rehên xwe veqetiyayî hemûyan xwe li zimanê Kurdî girt. Komele, weşanxane, rojname û sazî û dezgehên ku li Swêd, Almanya û Fransayê hatin avakirin, her wiha bûn qadên wiha ku dengê Kurdan di ser wan re gihaşt civaka hederve jî. Çapkirin û nivîsandina Kurdî ya ku bi rojnameya Kurdistanê ve dest pê kiribû, diber qutbûyînan re ve jî kevneşopiyeke çalakiya nivîsê da avakirin. Vê kevneşopiyê çîroka Fuadê Temo û piyasa Evdirrehîm Rehmiyê Hekarî ji me re hiştibû û rêlber peydabûna heyama hewarê avakiribû. Nivîs êdî çalakiyek bû di qada Kurdî de. Li welatên Avrupayê Kurdî neqedexe bû û bi ser de nivîskar û rewşenbîrên Kurd dihatin teşwîqkirin jî. Alîkariyên darayî û bursên xwendin û nivîsandinê didan Kurdan. Di nava van şert û mercan de nifşê siyasî salên hefteyî veguherî ser qada nivîs û wêjeyê. Mehmet Uzun baştirî mînaka vê veguherînê bû. Ji endamtiya siyasî Mehmet Uzun vala xwe da serkarên zimanî û wêjeyî. Weke ku yê bi xwe digot, zimanê ku wî bi kar da anî têrê nedikir ku ew bikaribe bi dilê xwe ve romanan binivîse. Ne ku Kurdî qels bû, lêbelê Kurdiya wî zanibû qels bû, heynî mîna Kurdiya me hemiyan. Lewma Mehmet Uzun du karên baş bi hev re kirin ku îroj qîmeta wê baştir tê fêm kirin. Ya pêşîn ew bû ku Mehmet Uzun hewl da zimanê xwe xurt bike. Lewma berê xwe da hewarê. Di romana xwe ya bi navê Tu de bi taybetî beşên metnên hewarê rasterast bikaranîn. Gava ku gazin jî hate kirin jî di cih de got Kurdiya min têra min nedikir, lewma min ji metnên hewarê îstifade kir. Dijwar e ku mirov çalakiyeke bi vî rengî bipejirîne. Lê 3 û 5 sal bişûn de em êdî dikarin bibêjin ku ezmûna ku ew têre derbas bûye, ji xwe karekî bi vî rengî pêwîst dikir. Mehmet Uzun ya rast bi romana Siya Evînê ve bû roman nivîst. Bikaranîna zimanê, şêwaza vegotina wêjeyî, avakirina lehengan, teknîkên vegotinê cara pêşîn divê romana wê de bi rastî û durustî hatin bikaranîn. Merengên wêjeya cîhanî jî cara pêşîn bi vê romanê ve di nava romana Kurdî de dîtin. Gava ku bîra qederê hate çapkirin, êdî tiştekî ku Mehmet Uzun ji me re îspat bikiriya nemabû. Piştî ew qas cerbandinan, aşkere bû ku wî yê romaneke mezin binivîsandaye. Lewma jî fînala ezmûna romanivîsiya Mehmet Uzun, romana wî ya piştî bîra qederê ye ku navê Ronî Mîna Evînê Tarî Mîna Mirinê bû. Ev roman di çîroka wî ya nivîskariyê de gelekî girîng bû. Lewre cara pêşîn bû ku Mehmet Uzun ji çîrokên gelerî, ji dîroka rewşenbîriya Kurdî û dokumantasyona dîrok û çanda Kurdî bi dûr ketibû û êdî berê xwe da bû qada afirandina xwerû ya wêjeyî. Di vê romanê de behsa çîroka du welatan dibû ku jê re digot welatê mezin û welatê biçûk. An jî welatê çiyayan weke wê şanoya Harold Pinterê ku wî bi xwe bi civaka Kurdî ve dabûna sandin ku navê wê zimanê çiyayan bû. Bûyera sereke serboriya baze. Lê em di ber re serboriya kevokê jî dixwînin ku romanê weke vegotina du çîrokên paralel datîne ber me. Kevok şervaneke Kurd e ku derketiye çiyê. Bi birîndarî ketiye destê artêşa welatê mezin. Baz jî bi eslê xwe Kurd e. Eşîr û malbata wî tev hatine qirkirin û efserekî welatê mezin ew ji xwe re kiriye law û bi xwe re biriye. Bi dû re baz jî bûye efserekî artêşî û li dijî şervanê ku ji gelê bindestin tev li tekoşîna çekdarî bûye. Axir rêya baz û kevokê bi vî awayî ve digêje evdû. Lê gava ku baz alî kevokê dike û hewl dide ku wê ji mirinê xilas bike, biryarê didin ku baz jî û kevokê jî bikujin. Weke hemû romanên Mehmet Uzun tev navê romanê jî paşiyê de dest pê dike û hê bi dûr re em vedigerin destpêka çîrokên her du lehengan. Ji aliyê zimanî ve herçend em şopên romanên wî yên berê tê de bibînin jî, ziman û şêwaza vê romana Ronî Mîna Evînê Tarî Mîna Mirinê gelekî kamiltir e. û mirov di cih de fehm dike ku romanivîs bi xwe jî êdî bi awayekî şarezatir romana xwe ava dike. Tevna wê têkûz, zimanê wê kamil, şayes û diyalog û monologên ku li nava romanê reşandîne xurttir hatin avakirin. Leheng bêtir dişibin rastiyê û tevlîbûyîna wê ya li nava çîrokê jî bêtir bi ruh û canin. Mehmet Uzun êdî fehm kiriye ku roman karê sebrê ye. Lê ne bi tenê karê vegotina serboriyekê ye. Lewma pirsa nasnameyê û hebûnê tev li avakirina lehengê xwe kiriye. Baz bi nasnameyeke ji bîrkirî ve heye.
Kevok bi nasnameyeka wiha ve ku divê ji bo wê biçe serê çiyê û şer bike eynê mîna hezkiriyê xwe yê bi navê jîr. Di romanê de propaganda nîne. Em şervanan weke şervan û leşkeran jî weke leşker dibînin. Di nava van hemûyan de lêgerîna bazî bi stranekê ve diteqê û berî wê diguherê. Êvarekî gava ku baz vedgerê mala ku kevok lê hatiye hefzkirin, dibihîzê ku kevok stranekî bi zimanê çiyayan dibêje. Tiştin di nava dil û hinavê wî de dilivin. Ji wê kêlîkê û bişûn ve baz wê nakokiya dubeytiya nasnameya xwe zelaltir bike. Ev pirsgirêka ku Mehmet Uzun di takekesiya bazê wendabûyî de nîşan dide û axir bi zimanê çiyayan bi zimanê bîra bav û kalan ve wî li eslê wî vedgerîne. Esl serboriya hemû nifşê salên hefteyî jî. Bi romannivîsiya xwe ve Mehmet Uzun nîşanda ku eynî mîna Ehmedê Xanî romana Kurdiya modern dikarê bi awayekî xurttir ve jî werî nivîsandin. Em li xwe mikur werin. Wêjeya Rûsî ji saqoyê Gogol derketibû. Wêjeya Kurdî ji saqoyê Uzun derneketibe jî em dikarin bi hêsanî bibêjin ku bandora wî li ser hemû nifşê me yê salê notî hebû û nikarê werî înkar kirin.